ارکی خۆپاراستنê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê weke ku di yasaya wî erkî dahatiye ji her ciwanekî tê xwestin ku pêk bîne eger gihîşt be temenê 18 salî û bêhtir. Encumena Yasadanînê ya Rêveberiya Xweser çend xalên pêşniyarkirî ji bo guhertina yasaya erkê xweparastinê gotûbêj dike. Ji bo vê yekê jî li gorî zanyariyên taybet bi tora medyayî ya Rûdawê dihate pêşbînîkirin ku serrastkirina wê yasayê di nava vê heftiyê de bihata pesendkirin û ragihandin. Encumena Teşrî'î ya Rêveberiya Xweser sala 2014 yasaya erkê xweparastinê pesend kir. Lê niha ew encûmen serrastkirina hinek bendên wê yasayê gotûbêj dike. Li gorî reşnivîsa ku li ser hinek dezgehên medyayî yê ser bi Rêveberiya Xweser hatiye belavkirin, yasaya erkê xweparastinê ji 37 maddeyan pêk hatiye. Ji wan jî hinek guhertin di çend maddeyan de wê bê kirin. Maddeya 2 dema erkê xweparastinê 12 me he. Maddeya 3 keçên ku di heman temenî de bin dikarin bi awayekî xwebexş beşdariyê di erkê xweparastinê de bikin. Maddeya 9 kesekî ku li jêr erkê xweparastinê be û rêvîngî kiribe ango derketibe derveyî welat eger di dema mehekê de ji dema diyarkirî ve negere ser erkê xwe ew kesê ku jê re bûye kefîl wê 1 milyon lîreyên Sûrî bide. Maddeya 10 dana kefaletê wî kesê ku li jêr erkê xweparastinê be ji erk efû nake. Maddeya 13 temenê erkê xweparastinê ji 18 salî dest pê dike û heta 38 salî li ser wan kesan dimîne ku wî erkî nakin. Maddeya 14 ji dayîkbûyên yekê 1900 notî û piştî wê dikevine jêr erkê xweparastinê heta wî erkîbdawî bînin yan jî ew erk wê li ser wan bimîne heta temenê 38 salî. Maddeya 26 bendê yekem jê kesên nişteciyên welatên Erebî û biyanî ji bilî Iraq û Tirkiye li xwe digire. Ew kes dikarin $400 her salekê weke alternatîva darayî bidin ji bo erkê xwe yê xweparastinê yê salekê dereng bixin. $6000 jî alternatîva darayî ji bo kesên li derveyî welat ku ketine jêr erkê xweparastinê lê bi dana wê alternatîvê ew ji bin erkê xweparastinê derdikevin. Ew jî bi mercê ku bêhtir ji 5 salan li derveyî welat mabin ji bilî kesên ku li Iraq û Tirkiye ne. Gelek maddeyên din hene ku girêdayî çend rewşên dinin. Heta niha bi fermî serrastkirina yasaya erkê xweparastinê nehatiye ragihandin û ne jî zanyariyên belavbûyî hatine piştrastkirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.